Bi rihê şoreşa 19 Tîrmehê em ê Sûriyeke demokratîk ava bikin. Şoreşa 19 Tîrmehê wê karibê bibê bingeh ji bo ne tenê Bakur Rojhilatên Sûriyeyê, Sûriyeyê bi giştî Sûriyeke demokratîk ku li gorî hêviyên gelên Sûriyê ku gelek bedelên pir mezin dan, wê Sûriyeke demokratîk wê ava kir. 2011 ve raperînek dest pê kir, şoreşekê dest pê kir. Gelekî li dijî zilm û zordariyê, li dijî înkarkirina mafên hemû gelan û mafê mirovatiyê yê ku di Sûrî de rabûn raperînekê û şoreşekê li dar xistin. Ama şoreşa 19 Tîrmehê cuda bû hinekî ji rêbazên wê na, fikrên wê na, îdeolojiya wê na, daxwazên gel tê de. Di vir de rêxistinek wek gel xwe bi hevdû re bi yek dest, bi yek rih, bi yek helwestî xwe bi hevdû re bi rêxistin kir ji bo guhertin û veguhertinê di nava vê herêmê de were çêkirin.